Hevdîtin û hembêzkirina germ a di navbera Nêçîrvan Berzanî Serokê Herêma Kurdistanê û Cîgirê Serokê PDK'ê û Nûrî Malikî Serkirdeyê Çarçoveya Hevahengiyê û Serokê Hevpeymaniya Dewleta Yasa de ye. Nêçîrvan Berzanî li Bexdayê ye da ku qonaxeke nû û rûpeleke nû di peywendiyên Hewlêr û Bexdayê de veke. Tişta ku em ji berêz Nîşirvan Barzanî hêvî dikin û em pê bawer in ew bi şêwazekî nerm tê naskirin û li Bexdayê qedr û rûmeteke wî ya mezin heye. Em li bendê ne ku bi bidawîbûna vê serdanê xêzên sereke û mezin ên pêkanîna hikûmetê bên danîn. Li gorî daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê, serkirdeyên çarçoveya Havangiyê ji bilî ku kêfxweşiya xwe bi vê serdanê anîne ziman, pesna helwest û siyasetên Serok Nêçîrvan Berzanî û dîtin û nêrînên wî yên ji bo çareserkirina kêşeyan û girîngiya hevkariya hevbeş kirine. Tiştê ku em ji birêz Nêçîrvan Berzanî hêvî dikin û em pê bawer in, Ew bi şêwazekî nerm tê naskirin û li Bexdayê qedr û rûmeteke wî ya mezin heye. Em li bendê ne ku bi bidawîbûna vê serdanê xêzên sereke û mezin ên pêkanîna hikûmetê bên danîn. أو على مستوى ائتلاف إدارة الدولة. Nêçîrvan Barzanî bi cuda li gel her yek ji Mihemed Şiya Sûdanî, Serokwezîrê Iraqê, Elî Zeydî berbijêrê erkdarkirî ji bo pêkanîna kabîneya nû ya hikûmeta Iraqê, û Emmar Hekîm Serokê Rewta Hikme ya Niştimanî civiya û hewlên ji bo pêkayîna hikûmeta nû hatin gotûbêjkirin. Serdana cenabê Birêz Nêçîrvan Barzanî bo Bexdayê ne nû ye. Em di ber sînorê pêkanîna hikûmetê de ne. Ez bawer dikim ku roja şemiyê yan jî piştî şemiyê rûniştina parlemanê ji bo dengdanê li ser kabîneya hikûmetê bê kirin. Lewma serdan ji bo diyalog û rakirina astengiyên navbera Bexda û herêmê û diyarkirina hikûmetê karê herî girîng ê vê qonaxê ye. Em hêvî dikin di vê serdanê de li ser şêwazê vê hikûmetê û qebareya nûnertiyê li hev bikin. Her wiha Nêçîrvan Barzanî li gel Encûmena Siyasî ya Niştimanî ya Sunniyan jî civiya û biryara sibe berdewamiyê bide hevdîtin û civînên xwe.